Berê ku 100. Heyata xwe her kar kirî. Bêrî kiriye, min avdan kiriye, min rikaş kiriye, min pez dotiye, min mas meyandiye, min penêr çêkiriye. Wek tu bêj çi? Heyata min gişî ve çi. Ser min xweşî wê da bavê nik, bavê piştê, davê çav. Ema wexta mere meşê hereketê mere pirrê yanî mere neşîd dibê mere kar her karî bike. Ana wek min ana va bela naxim hereka min pir tune yî. Yanî çogê min dêşê, nigê min dêşê, pişta min dêşê. Wexta çima berê min rikaş dikir, min çikak dikir ev kar giş min nexuya. Sala dehan dikan vekirî westê dim. Karê layê min hebê derê. Karî tune bi ew li ber mehelê ez li malê me. Ev bixûr ji bo nezerê yê, ji bo çavê yê. Ev ya dibê mere têx nav hinê. Ev ya jêr dibên hermel. Ev ya pelê pîvazayê û ê sîrayê. Em xwê davên ser ji bo bixûrê, dibê wek bixûrê yê nezerê dûrî mere dibê. Li gor bav û kalê me gotî. Ne me gotî, bav û kalê me ji me re ev tişt elimandin. Xwedê ji bo her tiştî, bo ba baş e, ji bo her tiştî baş e. Yanî me re ana veya ahwa hûr bik û têx nav hinî ji bo nezara çava jî baş, ji bo êşa seriya jî baş e. Ema ev zeyt û ev ev çî navî jê her tilbereke jêr dibîn. Ev ya mere tev li hevdû dikutê. Mere cismê xwe dê, cismê mere pê mirtahê, nigê mere pê mirtahê. Yanî dermanekî erebî ve tib erebî lê ji her tiştî re dibe. Ana ev heb tilberekê tu her sibe re vexwe, ew nîro tu vexwe, ew piştî şîva tu vexwe mere zeîf dikişî. Ji bo êşê jî baş e û ji bo zeîfbûnê jî baş e û ji bo cisim jî. Mesela eva nigê min naşin, ez ê tê bidim. Porê me re diweşî, me re tê dî yanî naem dikî, nerm dikî, xweş î, naweş î, por qewî dikî. Û ev sîr jî ev ev sîrek ne. Mesela ana va dixta îro rabûyî tixtor tune yî, derman tune yî. Ez mecbûr im vê sîrê diliva bixwim. Sibê zû tu li xurînî vê sîrê bixwe, diliva tu bixwe, dixta te nizamê dike. Ew û pîvaz tev di zeletanê re dibê. Ew pîvazê wexta tu nîro dîn ber xwe. Mesela bi xwarina xwe tê veya jî bi xwe tê pîvaza jî pê re. Dibê gelkî zeletanê re baş. Ana ev hebê ge em dixwin ji her tiştî tê heyî. Ev hebê ge em dixwin ji veya ji tê heyî, ji veya ji tê heyî, ji veya ji tê heyî. Yanî çi şekil bê di van heba de heyî. Îja em xwe nizanin. Em dibên heba ku kabîn antî abatayî. Mesela veya ji bo gurçikayî, eveya niza ji bo çî, ema eveya di gişî de yî. Zêt xirû ma ji ku çêdibe? Ji hişaba çêdibe. Zêt heft li bereke ji ku çêdibe? Ma ne ji bana. Yani giş çêdibe. Ev ev tiştana giş ye. Yani felen jî îlac heye. Bes hinek gelekî jî misekin. Ana ev dibên hebîb rofîn. Saetek di du sê çar saet pir bimîne. Mef'ûlê wan der. Bera min heya êvarê bi der. Ne zêde. Yani tişkî baş hebe. Ama evana giş mef'ûlê wan hene. Evaya şekir jî baş. Ew pîvaz te di şekir baş. Tage mere bi karê xwe mere giş karin malê çêk. Ama îtîmada xwe avêtê çi ser textora, ser sêdeliya, ser tişta, a tiştî wa. Ana ev nigê min diwerim ez xim ava xwe. Piçek ava şîrtîn. Ez têxmê saetekê da hekî wermayê dadikevê. Yanî baş dibe ha. Êşa wê a dirîhê. Derman ma çane derman. Av û xwê ava legan û ava kulme xwê têxî û ava şîrtînî. Tu tilingê xwe têxî saetekê tê mirtah bin. Heya sibê tê rakin. Teb'en seydeliya malê di metbexê de wexta mere bi karî xwe mere kar her tiştî li mala xwe çêk. Anha bine ev hebi dişmaniyê van min derketine. Min ji xwe ji kêfa xwe ji eşq û reza xwe min ji xwe re hema vê ketê boya lê kir. Ev boya qondera min ev e. Ma ya na nema. Ji xwe ber mihtiyac. Yani ez cin xwe çêdikim canan. Sukerî, tu karim men'a xwe bi destê xwe bikî. Şîranî nexwe. Tamam. Li himayeta xwe li mala xwe bike. Nav îyalê xwe bixwe, dohnê pir nexwe. Û sukeriya te bi xwe wê dakir. Sukerî mir ji çêbûyî û himayeta xwe li mala xwe kir. Heya dermana ji ez naxwe. Anha ji ez dermana naxwe. Anha ez dermana naxwe. Ez himayeta xwe li mala xwe dikim. Cara di sê de ka veya ez bîne zê bixwim. Ka veya bîne zê bixwim. Cara di du sê wê ji xwe ber sukeriyayê re were yana. Va ev du salî me ez bi sukerî. Du sal ha. Ana do pêr tehlîlê xwe girt sukerî mirtine bû. Tişkî basît 20 û 25. Ez himayeta xwe jin xwe dikim. Ev du salî me ez çaya bê şekir bidim. Şixulê şeranî ez xwasî guh nadîm ebedî. Ev ya jî cimkin. Şampo dişon serê milet tije spî dibî. Ema wexta ev sabûna zeytilxar hebû spî neketibû beşer. Tamam. Ji bo wecih baş, ji bo bişeretê baş, ji bo ji bo êşa serî baş, yanî ji bo her tiştî baş. Giş baş. Etarê berê giş anha çêtir. Ana tişkî baş tê nemay. Îja mere mecbûr pê îstimal dike. Vegerin heşaba, vegerin karê xwe berê.